از çawa dixweyim? او تو باش خویادکی خورتو جبو ریزا دنیا در حق حکمی Baş اسیستان e kapel bişkoka destpêkirinê bikemek. önce dizanım bir yara hakem dawiya liskiye Pêcana pêdiviya bi alîkariyan heye ku gahdari bigire Yunanistan'a kevin mala demokrasiye ku li ser her tiştî biryar e birayek digirtin Hokî raya xwedaya kulübe futbolê Montreal Emê qet li ser tiştekî awayî biryar nedin Pêdiviya min hene ku bi alîkarî heye İjar kalkê min mek pîthago hekemî asîstana Frandiye her yekî ku bêşa yekemîn temaşe kirî hewl didin ku buryerên ku qoncika temaşe bikin heta fikandina hekem اونی خبر دنیان اونی Tîzlî ملیک asîstan xwedî alek rengîn ku nîşan bikin helbet divê ev nîşan bêfehm kirin anna wê her tişt bibe bi tenê temaşe bike Tevlî hev xuya dike. Niha ev derveyekî lîskê ye ev tace ev korner e ev jî lêxistina golê ye ev jî offside e Gava alê li alî rastê bilind kir ez tê gihîştim. be ku cana gava hekem nedîtibe Çi heywan e? Belê belê baş bû ser meselê ku santrafor Çeta berê golê delê fol sihem, bike çeta- hekemî Gol asîstan veresi, wê li gol kornerê veresi. bêdeng bisekine Hakem heta beberda. hekem biryarek bide Ev qet ne gol e? ne gol e Hekemî asîstan faolê nîşan da û cergî wisa bû beriya golê skora wan nehat hesibandin Ev pir dişibin hev? Gava ev golek bê hesibandin hekemî asîstan derê navenda qadê û heta hekem wê dibîne Di disekine pêşbaziyên maratonê de ji hekema bêtir çi hebûn me wan çi dikirin? ew alên xwe di her du destên xwe de digirtin ji bo cîgira nîşan bikin Oy çawa? An elektronik bû zir tiştekî ku hekemî asîstan bikartîne û bi îhtimala ku wî nedîtiye pîzir bû bûyerên lîskî agahdar dike. Ser meselê ku lîstvan ji bo birîndariya xwe ji lîskiyê veqetiyaye û paşê xwesiye vegere lîskê. Di vê rewşê de pêşiya kizirê asîstan haya kizir pê dixe, paşî bi cih tîne. Îjar ew der ji bo fol, ji bo cîgir û tiştên din bikartînin. Di vê hekemî asîstan torê kontrol bike. Ev hêsan e di destê wî de alek mek. Wow! Ku em derbasî rêzeya din min baştir e. Li ser wextê maçê hinek bişikim mek. Agir wê de bike. Tu dixwazî çi zanibî? Ez dizanim ku lîstik not deqe didome. Tevayî te newsa heye. Ez tiştek din nizanim. Kalkê min weç. Weystir biryar daye ku lîskek not deqe be û bi du caran bêlîstin. Naberek 15 deqe di nav bê re dibe. Heber car car. Çil û 5 deqe bidome. Ev demek dirêj xuya ye. Lê di komên Misrê yên kem de ji bo not deqe mayîna li ser qadê pirsgirêk çêdibin. Vê her cara ku gog derket derveyî lîskê wext bisekinînin. Were em tevî wan herin. Misriyan wext bala derbas dikirin. û ji begera karê wext dû nedikirin. Cih kirina cîgira bîndarî bir dirêj didoma. Derî bana lîstik wext şanweyeke mezin bû. Lîstik pir didoma. Bêj bo vê pirsgirêkê hinek rêz bi hatana ava kirin. Baş em ji bo lîstikvanê ku wext vala derbas kiriye biryarek da. Birîndar bûn jî ji bo wext derbaskirinê sedemeke. Ez dibêjim qeynîgê min şikest. Ya dibê sedema qer taze. û ku gogê bavêjin derveyî lîstikî. Mavê ji xwere cî veqet andî. Dibê bi lespûkta lîskê bê gotin. û di her lîskê de zilamên ku gogan berhev dikin gogên belavî berhev bikin. Ev offside ho ho. Lê ku di dema dawiya maçê de bibêjin faulê wê çi bibe? Wê ji bo wê wext bidîne, lê ka were em bi nerînek a baş li wext derbaskirinê binêrin. Oh, îcar îna riyên din ji bo wext او derbaskirinê چند hene. دقیقه کالکی من مک به فکر که دل لیستی که بدا سکن آدن که وقتی این بندازی Hey, دوباره ew بکن. aqlê xwe bitandinê ye. Divê li ciyê rast li ciyekî din ticar nabe. Nava lîskî de qelevan ne di nava 6 saniya zêde dirt de gogê qefal ne jî pas da hevalên xwe yên komê Bêdav. û demek 4 gava zêdetir gogê li cem xwe hişt. Divê hekem di vê wextê de wendayê lîskê zêde bike. Belê, ev rêz divê 9 metre dûr be û tu kes divê rasterast peyên navêjê. Ev ne rast e? Yê defansê belkî hindiktir pêdiviya em vê navberê hebe. Gog li tacê pir sekinî antaj û pirsgirêk di nav lîstikvanan de hebe saeta hekem hemû wextên lîskê dihesibîne ser meselê û temaşevan gog ser yemine, kizir ji bo edeletiya wî saeta stadyumê bidin sekinandin. Ev ne rast e?
Hey, Kago xanım. Ev beşik usa. Ne kes lê kızır bir yara dawîn lê lîstik dide. Ev beşik usa. Ne kes lê kızır bir yara dawîn ya lîskê dide. Hey. Saatê nê li binerin û îstalî mêvekin. جر وقت من ذكرم براسيجي ليستكك فول ماك Rast e. û ev sedema ku di lîstika fermî de divê ji hekam re bêgotin. Û ji bo her du beşên lîstikê وقت ماجي كيما كاورا ميني رزادن ببن Yadın çi yemek? Destpêkirin an jî nûve destpêkirina lîstikê. Li gorî pirtûka min ev rêz di dema lîstika Viking de hatiye cêkirin. Dengin mina kalkin meyin desti vantıje. Ji bo baweriyê bersivakî rast be wê dest pê bike. Maher pere dibe mek. Di roja me de pereyek bi taybet heye ku li aliyek sembola lîskek rast, li alî din jî logoya FIFA'ya heye. Pır bal keşe. 27 û 24. Destpêk jeralî ve çawa çê bibe. Gok li ser grovera navîn didin seknandin û hemû lîstikvan li dorê didin aliyan. Dicebin, Arê, ji beja, her du beja. komê jî yek divê ji 9 û 15 metre nêzîktirê gogê nebe. Ku ji koma dij lîstikvanek bikeve nava glovarê berî ku destpêkirinê, Divê carek din dest pê bikin. Divê hekem ji bo ji nava gloverê derkevin. Wan heydar bike û dest pê bike. baş e. Vira ne diyara. Reve nakin Beja berme. besene. Besene. Babeja goge babeja. Gogê nebe. Goge Heta babeja. ku lîstikvanan didin dest lîskê Goge bike. babeja. Goge babeja. Ev ji bu seknandinê rêyeke sereke ye. Li ser lîskek taybetî ji bo rûmetê carek lê dixîne. Tu nikarî tevlî wan bibîsin heqok. Tu antrenörî ne lîstikvanî. Em kar dikarin çi bikin. Bu mêvan sembolek e. Paşê mêvan ji qadê venqete û lîstik li gorî rêzên giştî dest pê dike. Kavine ra piçek li topê xist dibe qey rojbûna ew ye. Ha ha. Hûn dikarin li bera ev bikin. Gava kol tê avîtin lîstik ji nûva dest pê dike. İcer ji ku bixwazin li wir bikartînin. Rast e. Ma tu dikarî skorê çê bikî. Terî temaşe Degrim bike. temaşe me. Sna lîstikvan û destayîna lîstikvanê din ya bê gok rastla rast dere golê. Pir neceribînin. Ku golê de serkeftinê. Gava navbereke nedîtî hebe lîstik ji nû ve bi gogê cihê lîstik sekiniye dest pê dike. Niha dora rêzektinê xorto. Kîjan kalke tevê rêzê ava kirine mek? Evana tevayê erdnîgariyê Avustralyayê nemîk ma tu nizanî. Li çiya. Lîstikeka çiya. Çiyayek veşartî uluru. û koma İngilîza ji deka sekinandiye mek Awusiyê. Xewşa gogê li hundir an li derve bi zelalî diyar kiriye. Rast e kawerem lîstikek paqij bileyzin. Ji fîkandina hekem ya ji bo dest pêke û heta ya lêxistinê û tev di gava lîstik disekine jî gog li qadê. Ka mînakek bidemîk? Lê gava lîstikvan birîndar bibe? We lîstik bi careke disekine. Heywanan an tiştek were qadê jî. Lîstik bi fawleke mezin disekine. Îjar hekem divê bergirek bigire û ji xwe divê lîskê bisekinîne. Ew rewşa qerta sor e. Rewşa hewayê rewşa erdê. Ji alî qadê çi dibe? Kaviya temaşe bike gok alên kornerê. Hekem diregên golê. Lîstikvan dîsa dîrek. Telewan. Lîstikvaneke din û lîstikvaneke din û golê dihesibînin ji ber gok tu dixwezî derbas Ev nebûye. ji futbolê zêdetir dişibe pîmbolê her dem gok di lîstikê de ye. Ev rast e. Ew, bu xeyzê derbas bike wexta kete lîstikê? Gava destpêkina rastî çêbû. We korner taç an golê. Ez dibînim. Lê tiştê herî giring lîska rastiye ne mek? Ev rast demîk lîska rastiyê. Faul çu qas kêm be wext ew qasendik wenda dibe û gok zêdetir di nava lîskê de cih digire.